Hevşaredara Amedê Gultan Kişanak ku yek ji mexdûra Zîndana Amedê ye ji hikûmetê daxwaz kir ku Zîndana Amedê vala bibe û bibe muzexane. Girtiyên siyasî yên wê demê jî bo muzexaneyê xebatên xwe zêde kirine lê hikûmeta Tirk heta niha nerîna xwe ya zelal bi şaredar û saziyên sivîl re parve nekiriye. Nîqaşên li ser Zindana Amedê her diçe zêdetir dibin. Zindana Amedê ku di nava lîsteya xirabtirîn deh zindanên cîhanê de ye, di derbaya 1980 an de bibû cihê îşkenceyê. Di serî de kadroyên pkk, kadroyên gelek rêxistinên siyasî yên Kurd di Zindana Amedê de jiyana xwe ji dest dabûn. Hevşaredarên Amedê Gultan Kişanak û Firat Anli jî ji bo ku Zindana Amedê bibe muzexane bi nûnerên saziyên sivîl re dest bi civînan kirin. Şaredarî dixwaze hikûmeta Tirk Zindana Amedê radestê wan bike û zindanê veguhêzin muzexaneya şermê. Komeleya 78an ku endamên wê mexdûrên Zindana Amedê ne, ji sala 2007an ve ji bo zindan bibe muzexane di nava xebatê de ne. Mexdûr dixwazin hikûmet samîmî be û gaveke berbiçav bavêje. Me li wê derê xwîna me rijê. Hevalê me li ser me li ser çokê me şehîd ketine. Greva birçîbûnê de hevalê me şehîd ketine. Li wê derê tiştê ku me dî hîn xwîna me hîn dengê me dengê wê derê tê guhê me. Ewa tek bela derbas dibin belê dengê wî hîn nayêne tê guhê min. Ji bona wî yekî eger Tirkiye pirsgirêka Kurd de dixwaze çareserîkî bike gav bêne avêtinê. Eva yek jî ji zîndana Amedê ye. Xelkê Amedê jî wekî nûnerên saziyan difikiran. Lê yên ku nizanin muzexane çi ye, daxwaza rûxandina zindanê dikin. Dixwazim kî ge hefs xira biba. Bibe mize da baş e. Mize bi çêtir e. Ji her tiştî başka duyer jî tê wê derê kanin bê wê derê. Bira bi mizexane daha baş e. Bira xira bibe, nebe mizane jî. Em dixwazin bibe mize, em naxwazin xira bibe. Çima xira dikin? Mize bike mize lûra daha xweş dibe. Ger zindan bibe muzexane, ne tenê Kurd, neteweyên din jî dê bikaribin derbarê zindana Amedê de bibin xwedî agahî. Girtiyên zindana Amedê dibêjin, heta ku zindana Amedê bibe muzexane, ew ê dev ji têkoşîna xwe ya hiqûqî û siyasî bernedin û ew ê tu caran gav paş de neavêjin. Maşallah Dekak, Rûdaw, Amed. Belê temaşevanên hêja niha jî ji bajarê Amedê Serokê Berê yê HAK-PARê Bayram Bozyel bi awayekî zindî bi me re ye ji bo ku em hinekî li ser mijara girtîgeha Amedê rawestin. Dem baş birêz Bozyel. Birêz ji bo çi cenabê te cenabê te bi xwe jî yek ji wan kesan e ku demekê di wê girtîgehê de îşkence dîtiye di bin îşkenceyê de maye. Ji bo çi hûn israr dikin ku ew cî her û her li ber çavê we zindî bimîne? Belê, Hepsa Diyarbekir di dîroka Kurdan de ciyekî xwe yê girîng heye. Ji ber ku sedhezaran însan li wê hatin îşkencekirin, bi sedan hevalê me hatin kuştin, qetilkirin û bi gelekê wan seqet man. Her wiha eynî di eynî wextê de gelê Kurd jî gelek malbat sedhezaran di çûn û hatina hepsê de gelek eziyet dîn. Û travmayê mezin di nava Kurdan de çêbû. Dewletê dixwestin di hefsa Diyarbekir de doza Kurd, baweriya gelê Kurd, îrada wî ya azadiyê bişkîne û doza gelê Kurd li wir xilas bike, tune bike, bin ax bike. Ji bo wê yekê jî hefsa Diyarbekir ji bo gelê Kurd, ji bo azadiya gelê Kurd gelek muhîm e. Em dixwazin girtiyên hefsa Diyarbekir, dostên doza Kurd, gelê Kurd dixwazin hefsa Diyarbekir wek muze were dirûstkirin, were sererastkirin, dîzaynkirin. Ji ber ku li wir gelek bûyerên qirêj çêbûn, dijê gelê Kurd jenîsaydiyeke mezin pêk hat, cîbicî bû û gelê Kurd divê vê cî, vê tercûbê, ev bûyerên qirêj, qetlîama ku li wê çêbû tu car ji bîr nekin. Ew wek mize li wir bimîne da ku nifşê nû zarokê gelê Kurd çi qewimiye li wir bizanibin û hafiza xwe biparêzin. Xwedî boçûna xwe derkevin. Birêz plana dewletê, plana hikûmetê ez bibêjim ji bo vê zîndanê çi ye? Ji bo çi heta niha hikûmet yan jî kesên pêwendîdar bersiva vê daxwaza we nadin? Mixabin siyaseta dewletê ew e ku hafiza gelê Kurd li holê rake. Ew tiştê qirêj, tiştê dijê mirovahî were jibîrkirin. Wexta hafiza miletêk hûn tune bikin, hûn dahatuya wî jî tune dikin, îrada wî û baweriya wî jî tune dikin. Ji bo wî dixwazin hefsa Diyarbekir bidin jibîrkirin. Çend sal berê wezîrê hikûmetê daxuyanîk da got ku em dixwazin vê hefsê xira bikin û li wir bikin dibistan. Em bi awayekê tund li hember vê sekinîn, me got divê ev hefs were valakirin û wek muzeyek were muhafezekirin, were dirustkirin. Ew tiştê ku li wir qewimîne, ew bîranînên xortên Kurd, girtiyên zindaniyên Kurd, Mîlîtanên Kurd li wir werin ber çav werin rêzkirin û xelkê Kurd, zarûyên Kurd û her wiha raya giştî dinyayê jî bizanibe ku li hember Kurdan li Amedê 1980 û piştê wî çi qewimî û di vê meselê de zaniyariyek, hişyariyek çêbibe. Eger wisa nebe ew ê wek min got boçûna miletê Kurd û boriya miletê Kurd were ortê rakirin. Eger eger hikûmet nexwaze, eger hikûmet bersiveke erênî nede we û israr bike ku ew dever were xirabkirin û bibe dibistan, wê helwesta we çi be? Em tu car ev ya qebûl nakin. Heta destê me were em dixwazin li hember helwêstekî wisa bisekinin ji ber ku ev neheqiyekê mezin e û carekê din îşkenceyeke ku dubare bibe ji bo gelê Kurd. Ji bo wê yekê em tu car firsendê nadin vê ku hefsa Diyarbekir were xirabkirin. Hûn ê çi bikin birêz? Di pratîkê de hûn ê çi bikin? Hûn ê çawa rê li ber bigirin ku neyê xirabkirin? Hûn ê dozê li hemberî vê yekê vekin, bibin Ewropa, hûn ê bi çi rengî? Gelek Belê belê carek raya giştî di vê meselê de hişyar e û li ser piyanê ez dixwazim ev ya bêjim. Her wiha qada Tirkiyê de jî ji aliyê gelê Tirk û ronakbîrê Tirkan jî piştgiriyek heye ji bo ku hefsa Diyarbekir bibe muze û her wiha em dikarin qada navnetewî jî bikar bînin. Lê ez bawer nakim ku hikûmet cesaret bike hefsa Diyarbekir xirab bike, ji ber ku ew car caran sinyal didin ku ew ê bibe mize, lê heta dixwazin vê meselê dixwazin paş ve bavêjin û bidin jibîrkirin. Ez bawer dikim dê demekê nêzîk de ev daxwaza girtiyên hefsa Diyarbekir û gelê Kurd cîbicî were, ji ber ku tişt eger hefsa Diyarbekir nebe mize û were xirabkirin, Ev astengekê mezin e ji bo aşîtiyê ku li Kurdistanê û Tirkiyê jî pêk were. Riya aşîtiya bi Kurdan re, lihevhatina bi Kurdan re di eynî wextê de lazim e ku rêz were girtin ji bo girtiyên Hefsa Diyarbekir û gelê Kurd. Gelekî spas birêz Bayram Bozyel, Serokê berê yê Partiya Hakparê bi awayekî rasterast ji bajarê Amedê mêvanê me bû.